Grava birçîbûnê ji alî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê di roja xwe ya duyem ya cejna Qurbanê ji bo serbestberdana girtiyên siyasiyên di zîndanên PYD de berdewam e û dibêjin ku kiryarên PYD li dijî doza Kurdî ye û ne ji exlaqê Kurdayetiyê ye. Asê kiryarên PYD ne berpirsiyar li dijî miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û girtina serkirdû alîgirin enekesê û çalakvanên Kurd ji ber nerîna wan yên siyasî helwestê wan yên Kurdayetî zêde bûye. Lewma di roja yekeya cejna Qurbanê xwecehiya Rojhilatê Qamişloyê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kete di girava birçîbûnê de û îro jî wê giravê berdewam dike. Cîgirê sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê Hesan Salih ku beşdarî wê gerevê bûye got ku divê PYD ji kiryarên xwe raweste û berî her aliyekî wê kiryarên PYD zererê li PYD bike. Mixabin ew karna xerab dirabin miletê xwe têşênin rojê cejnê Qurbanê wa dûrî mal û zaroyê wa dixin em dibêjin besa ji va kiryarê xerab re wa xwe dûrî hembêza miletê xwe kiriye ev karekî teedayê berî her kesî li we dike berî gol miletê û Encûmena Niştimanî wel ber xwe bide. Beşdarbûyên wê geravê de dan diyar kirin got ew di girava xwe de ta ku hemû girtî serbest werin berdan berdewamin û ew girtin nakeve di xizmeta doza Kurdî de. Em daxwaz kirin ji birayê xwe êdîn got zûtir girtiyê me ê siyasî berdin ji ber got ev nakeve li ber xidmeta qediyan Kurd. Beşdarbûyên wê geravê piştevaniya xwe ji malbat û kes û karên girtiyan re dan diyar kirin û daxwaza serbestberdana wan girtiyan dikin. Dixwazin hevalê me ên girtîn cem zindanê PYD werne berdan em tedamûnê bi malbatê ware dikin wek ew estengê got çê dibin zindanê dercem û em jî vê estengiyê me em dixwazin karibin wek wana bikin. Beşdarbûyekê diniyê wê geravê dibêje siyasetmedarên di zîndanên PYD de karê xwe yê siyasî bi aştiya nedikirin û divê PYD wan serbest berde. Em jî dixwazin vê hevalê me berdin haqê xwe me jî bînin wekû karekî karê siyasî karekî eştiyaniye. Di vê girava birçîbûnê de endam û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê amade ne û beşdarî girava birçîbûnê dibin ku bi gotina wan ev kiryarên PYD xizmeta doza Kurdî nakin. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li tivahiya bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê mangirtin û xwepêşindan ji bo serbestberdana serkirdew û endamên partiyên enekesê li darxistin. Lê tanha piraniya wan girtiyan di zîndanên PYD de ne û çarenivîsa wan nediyar e.